Dem baş bînerên hêja û xweşdivî di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kevê. Tewerê me yê vê xelekê li ser wêneyê jinê ye di helbesta di helbestê û edebiyatê de. Mêvan jî nivîser Hîwa Fazil e mamoste hîn xêr hatin evê dîdarê. Mamoste mijara wênê û rengvedana wênê jinê di edebiyatê bi giştî de û bi taybet jî yanî edebiyata kurdî de. Ji berî em biçin nav vî babetî yanî ez hez dikim ji cenabê te yanî bihîzim. Ka te çi wate heye yanî şerê çi wate li dev te heye? Bele eger em pênaseka kurt û weke bijin giştî bideyne helbestê helbest pê kedin ji komalaya gawşa ku derbirînê ji naxê nivîserî dikedin. Helbet ew derbirina têdekirin jî azirandina mijarekê ye bo nimûne jî werî da hebîtin yan jî Babetekî olî, civakî her babetek bîtin tête behskirin û ya giring tiştê bihête behskirin ew yan ew tiştê tête arastekirin demê peyam tête gihandin li gorey astê xwênerî bît yan jî ew kesê guhdariyê diketin da ku nivîser yan jî helbestvan giştî bişêtin peyama xwe bigehînîtin. Sit eger em biçin behsê muadelekî bikin ew jî ka kê bêhtir xizmeta kê kiriye yan jî wekî diyalektîkekî. Gelo mesela hindek dibêjin jinê bêtir xizmeta şi'r û şairan kiriye û hindek dî jî dibêjin berovajî yani. Bele. Yani ez hez dikim te bihîzim. Gelo şi'rê yan jî şairî xizmeta jinê bêtir kiriye yan jî berovajî jinê bêtir xizmeta her dokan jî kiriye. Bele. Eger em bas li vê serên me bikin, bo nimûne Amareyekî wekî dibêjin navbera keç û kurra de wek nivîser. Ez bînim wek xizmet nabînim tiştekê li ber çav bît ku bihête behskirin bo nimûne kê xizmet ya kî ji regezê pitir kiribîtin. Bo nimûne eger ez li şêweyekî giştî wek nivîser behs lê bikin bîtin giştî edebiyatê cîhan de bîtin me nivîser hebin wî astê bo nimûne ew jî dê çawa xizmetê ketin. Ez bînim regezê beramber bo nimûne zalam giştî wextê derbirînê ji ciwanî û Têgeha jinê ket wek helbestvanê çi wek ew wêne di helbestê de tê çarçove kirin. Diço binimne xizmeta wê ketin eger wek eqlî têgeha eqlî têgeh temaşe biketin û az bînîtin û cewazê regezî nebînîtin. Li vê rê eger em bihên bas li nivîserên me gişt bikin erê cewazê regezî heye belê dê hevîtin. Ez nabînim ku regezê beramber xizmeta jinê giştî kirbîtin. Bi tenê çarçovekiriye ez tiştên bêjim şêwek hezek bîtin. Wek robotek bêt ne zêdetir. Ez bêjim jinê xizmet nekiriye bîtin pitir kir bîtin. Bîtin. Taybet di vê dumahiyê de me keçet heniyet peyda bûn wê regin derbirînê şinaxê xwe dikin azadiya xwe dikin. Me yê hên ez şên bêjim ev e dê di paşerojê de bine destkeftek bi edebiyata Kurdî. Mamosta ez hez dikim behsê yanî xalekê dî bikim. Boçî hemî gavayan jî Yani jin serdirêjiya dîrokê û kevnariya edebê hemî gava hatiye perawîzkirin wekî dîkor yan jî wekî tenê ceste û laş bê ku yanî ew diyek dî hebît bo eqlê wê yan jî hebûna wê. Ez şem vê bizivirîn me ve bo regezê beramber helbet çiku ew e regezê beramber e vê jinê wasif diketin. Wêne diketin çi helbestê dabîtin çi ciyana rojane dabîtin. Ez zivirîn me ve bo wê valahiyê eva li defî hey. Bo nimûne eger ez nûke behs li xwe bikim ew tiştê ji min kêm ez ê qesta wî kem. Bo nimûne kirîna pertûkekê bîtin pertûkekê di rojana xwe de zêde kem bixînim yan jî babetekî zanistî bît min pê zanîn ser hem çiku ew tiştê ji min kêm e. Erê baş e tu jî vêna zivirînê re bo hindê ku regezê beramber birsiyê hezekê ye. Birsiyê cesteyekî ye. Ji ber hindê penayê bo hindê dibit jinê di wî çarçoveyê de wêne diketin. Jinê bes wî şêweyê dibînîtin. Eger ne her du êk têgehan her du ka bûn mine eqliyê hey em şin her du ka li êk az bibînin û bi şêweyekî ciwantir derbirînê ji keç ku jin pîrozî ye. Demê dibêjin pîrozî erê baş e du peyv yê din ne ast nê şayîste dêşin derbirînê ji pîroziyê ken. Helbet nexêr. Bel. Heger em bên behsê rengvedana wênê jinê bikin di edeba Kurdî de yan jî di helbesta Kurdî de. Yan jî heger tu piçekî ew dî biket em behsê yanî devera badînan bikin. Tu wê çawa dibînî? Yanî rengvedana wê yan jî wênê jina Kurd di helbesta Kurdî de. Her wekî min wekî amaje Her nêzîkî ya erebî ye, her nêzîkî ya Ne, ez nabînim. Ya rojavayî ye. Boçî çunku têgeha me ya ciyawaz e. Keltûrê me belkî ciyawaz e. Eger sehkeyê nebûn wine welatên dewrûber bîtin pişîwekî ciwantir. Boçî çunku yê digeştina qonaxekê ez çim bêjim yeksaniya regezî belkî ya hey. Ne hemî. Taban her tişt tu neşî destnîşankê hemî kes an hemî bûn wina regezê beramber yan her tiştekî baş yan ya xirab e. Her tişt rêje ye. Ev tiştê em nûke baş jî lê dikeyn bijme de nîne rêje ye ya hey bes hind ya kêm e ku tu neşî behs lê bike ya hey. Tediyê bes pa eger ez bêjim têgeha me wek bêjin edebiyat gel yê dewrûber negehişte wê têgehê ku em bi yeksanî temaşe bikin û bas lê bikin. Bi nimûne çi jin ew wêrekê hebîtin basê regezê beramber ket wek ciwaniya wî naxê wî derbirînê jê biketin wek eqlê wî ne hem zalam şiyaya pîşê wek. Ev ê kengî zivrêtin eger hat û ciwaziya regezî nemînîtin. Nika me arîşa me ciwaziya regezî ye. Ez bînim ya hey. Ez bînim ya hey belkî bûn mine dê kiçegnî peyda bîtin dê dest havîte karekî yanî ez bînim pitir pitir xizmeta ruxsarê wê têde kirin ne ku têgiha wê. Belkî me hendekî teyn ez kêşim jî bezê vê sohbetê kem dê vê tiştî serahet bêjim. Me hendekî jî teyn bûn mine geştine hende pila yan jî em bînin rojane sosyal medyayê nimayîşa wan têde kirin û TV yê wana nimayîş dikin. Erê baş ev kesê tenê li astin. Erê baş e çi peyam ji di van tişta re heye. Bîtin civakekî bes yê dibînît ruxsariyê dibînîtin. Berê hizra xwe nake. Boçûna te yani tu tu yani tu tu çawa dibînî? Yani tu bêjî sebeb çi ye? Sebaret ciwaziya regezî. Bele. Bîtin heta hedekî ku jinê jî xwe azad nedît, bît nezanît mafê wê çi ye, nezanîtin bihayê wê di vê jiyanê de çi ye. Eger hatibûn min min barî xwe hebû, min xwe azadî min bû te diyar kir, te bawer ji min kir ku min jî wekî te bû nimûne têgeha hey, min jî wekî te mafiyê hey. Ez jî nemame bêdel wî demî tu bi xwe wextê karê min dibînî, berhemê min dibînî, tu bi xwe dê bawer ji min key dîgehê ya wê qenaetê ku ez û tu êk astî. Li wî demê dê bihayê min diyar bît. Eger gelê cara em bas li mafê jinê dikeyn, erê baş e ya jin ew çi maf e tu bihas jê dikey? Kîj maf? Yani tu nezanî navê te, hebûna te, pîroziya te, çi tişt e hema bes tu ya dibêjî azadî azadî. Yani heta wê radê em ê bang li azadiyê dikeyn, heta hindekî zalama belkî ku li azadiya jinê dibîtin navçe wê wan dê têk çin, feysê wan dê têk çîtin. Dê derbirineka ne ciwan beramberî wê jinê hebît ku daxwaza azadiyê dike boçî nizanîtin daxwaza mafê xwe biket. Ya ez hizir dikim ku hindek dibînin azadî beralaye sansor nebîtin bihêt biçît rast ev tiştê hey bes naçe bît rengekê wisa xwe nîşa kesê beramber te te kêm bibînît ne ku te bilind bibînît. Eger hat me diristê xwe niyasî me diristahî azadî zanî çi ye Ez bi xwe yê kesê beramber vê to nevê dê danpêdanê bi hebûna min kedin. Belê. Mamosta heta zimanî da jî yani xwe tu sehke ziman zimanê nivîsînê yani zimanê derbirînê xwe babsalarî di zimanî da jî ya zale. Bo çi? Ser jinê xas yani. Ez bînim eve yanî Tabiatê mujtemeyê wisa ye yan jî hindek egerê cî Helbet yanî civak civakî ciyawaz e. Bi nimûne me hinde dabûnerê dê dixwe me yê diheyn. Ez xwe bêjim rêz li wan dabûnerê da digirim çiku hindek dabûnerê me yê diheyn bihay dete jinê eger çiku babetê me pitir girêdayî jinê ye. Girêdayî dete her tişt girîngiyê dete. Ez bînim rêz li van tişta bihête girtin. Belê nizanim hindek tişt me yê diheyn Tenê zalbûn ev e jî bo civakê me zivrêtin hindek tişt heyîn vê dibêne guherîn. Hemî tişt bo nimine dikevin daxtê ta me bikar înan niyatî wextê hebîtin bo nimine zaman pê te guherîn vê ew tişte nehbe. Ew tişte pê neguherîn têgeh bê te guherîn. Ez dibînim ew têgeh her tiştê kevin e tê te bikar înan ji ber hindê piçekî zalbûn ya hey. Ez dibînim ne tiştekî dirust e. Belê. Set her ji demê het Adem û Hewa. Were. Çanoke her ev wêneyên nematî yanî ev wênê he wek dibêjin binecih bûye di di edebê û keltor da. E bo çi yanî bo çi ev ev bo çi jin hosaya hat yanî ma ma jin yan jî têkistî edebî yan jî helbest ya zelam nivîsî. Ma nayê xemlandin ille ku jin tê de bî. Min nûke jî îşaret bida. Bo nimûne hendek nivîser me heyt heyn di derkevî de nav siruştî de di îlham bo hêdan. Tiştekê ciwan dîn te hebûn neyla helbestê her babetekê edebî bîtin. Yê hey bo nimûne demê helbaskî berziyên çiyayê dibît. Me yê hey bo nimûne eger em giştî behsê nivîsara bikin ser astî cihanî jî me hindekê heyn şakar in edebiyatê biyanî da bo nimûne dê helbaskî dareka bilind bît îlham dê bo hêt. Dê xweşiyê jî bîn dê wî tiştî wê neket helbestê da helbesta xwe da berhemê xwe edebî da. Min û ke jî amaje pê da eger tu birsiyê tiştekî wî dî wî tiştî wasif key. Dî wî tiştî yani tenê tiştî wê nekey. Gorî bo çona te yani min wisa ez têgehiştim. Yani tenê birsîbûn e yan jî tiştekî dîtir e yani. Li vêrê tiştekî dijî bo nimûne eger bihayê wê bizanît bihayê wî tiştî bizanît bo nimûne wextê helbestvanê zalam tê dijî nêwa sifket helbesta xwe de eger bihayê wê bizanîtin Yani hinde derbirînên heyn eger tu gulê bî wextê ew tiştek hêne gotin bi tu muceb hejdekê bidaniya bi rex ve. Naçê bitin xwe zaroka hinde kesa gul wan peyva bîden. Ez kiçim ez jî helbestvan im ez ad nivêsim nivêser im. Ewan peyva ew ê bû nimûne hindek nivêskar nivêsim. Ez dihêm wan peyva her wan peyva dê hinde guherî nakem her ew derbirîna jinekî kirî kiçekî kirî. Ez dê bû nimûne Keça wî kesî, xîşka wî kesî pê pênase kem. Min nebawereş min qebîl kerdin. Qebîl nake. Qebîl nake. Bu çi? Ew keçe jî milkê kesekî ye. Keça kesekî ye. Bû min malekê de em hemî civakekîn bû nimûne niyasîn ev tişta navbera me de ye hey gelek. Em gelek wek dibêjin civakî ne. Divê te rês li hinde tişta bihête girtin. Hindek sinûrê tevê mirov la nedet. Dîtina min. Mamosta Yanî jin her dê dê behsê mijara me ev e. Boçî jin nebûye mijareke niştîmanî mesele. Û hemî gava bûye bes bo wê wênekêşanê û bo reklamê û bo ew van tiştê tosa yanî. Boçî nebûye mijareke niştîmanî. Em wekî civaka Kurdî yan jî wekî miletê Kurd. Boçî me yanî mifaj serborên xêr milet nedîtîne û me sinorê azadî nebazanîne bo çi? Ez bînim me hinde ji netewekî bêjin şakaran basî li hatiye kirin dîrokê de yan jî rojane eger bêjî jina mînak wekî jin kiye me navê heyn şoreşa kirî kesit îdbûyne kesit bûn min ew tişta amaje pê day belê boçîneya berçav e Ez vê xelelê her zivrîn me ve bo regezê me tenê her bo wî ye. Bo nimûne eno ke ez behsê xwe bikem eger her ez zanim ez a bindest im. Ez zanim ki çiya bindest e. Ez ya dinivîsim ez a peyamekê dikehînim. Eger her ez hatim min ew mijare neazirand, min bo kiçik diyar nekir ku mafê wê çi ye, min neşiya hişyar kem ku bilivîtin, bizanît azadî çi ye, mafê xwe bi dest xwe ve bînîtin. Li wî demî tu bêje ew bibîte şakarek. Ew bibîte babetê ku bihête azirandin helbet nexêr. Sit yani geleka geleka bi navê jinê axiftîne û geleka bi navê jinê xwe wekî çalakvan û yan jî parêzer û û şair hind ekî ekî wekî Nîzar Qebanî ji xwe re dibêjît ez şairê jinê me ye. Bele. Û ser hindê ra jî çi bo jinê nekirîne. Bele. Û heman dem da eger tu sehkê dibêjin jin her ma jêderê îlham û wehya ya şehrî ye jî. Bele. Paşa ev hevkêşe em dê çawa yani jik safî ken kî yani kî direwa diket û kî rast e. Yani ew xwe jî danpêdanê dikin ku bo jinê çi nekiriye. Eywa. Danpêdanê dikin? Belê yani nizanim yani bal erdê çi nîne yani. Zanî dê bo çi ketin bo nimûne wek edebiyat? Ya li ser miletî pêdiviya bi tenê têgeha wê diyar ket, baweriya bo çê ket, ciwanî wesif biketin. Ev e dê baweriyê bo çê ketin. Bîtin hindek edebiyata yan hindek kes me heyn nûket wek nivê serê me bi xwe jî bo nimûne pesna dêkê dike bi şewekî gelekî ciwan nabijme te nîne. Ya hey bo nimûne Kesekê xebat ya kirî bo nimûne Leyla Zana tiştekî wisa di bes navê ketin bes ne ku bi şêweyekî wisa ku mînak hebin. Tenê ya pitir bas lê te kirin tu dê tu dê wî babetî bînî tu dê wî tiştê li berçav bînî ya pitir tê te berçav kirin û ew xwe jî dan pêdanê dikin tenê cesteyê wê ye ne zêdetir. Mamosta te te yanî te pirsiyarek bîra min îna rastî. Yanî baş e pesin. Yani boçî jina Kurd yan jî jin giştî boçî pê xweş e yani pesin bo bejn û balayê bête gotin. Demê em vê pirsiyarê eger ez bersiv bidem ez nabijim hemî. Hemî ya pê xweş Piranî yani. Bes behs li piraniyê bikey. Dî wî kesî yan jî wê jinê pê xweş bîtin ew kesa di mala xwe de çiku mal bingeh e. Eger di mala xwe de azadî nebît keseka bo nimûne îhmal kirî bîtin, kesek bît nebît kes giringiyê bidetê, xudan boçûn nebîtin. Li wî demê eger kesê beramber ragezê beramber bêt bejn û balayê bêt her çende wenî ne tenê hezeke dê pê xweş bît ya şêve hema dinya ev e. Ya şêve rast e. Me ya herî jî belge yê heboy nivîser nûkeda ya bejn û bala kiçekê gotî ya xwe nerazî kirî. Belgeya xwe nerazî kirî ev çi peyvin şok ya çê bûy bûy kabray bo çî. Erê baş e ew du peyv ne ji hejî min in. Ne ji hejî têgeha min in. Ne ji hejî wê xizmetê ye ew ez dikem. Du peyvek vala. Diçil bejn û balam bike. Bejn û bala min diyar neke. Bo nimûne. Têgeha min diyar bike. Karê min rexnê li min bigire. Baş û xirabiya min diyar bike. Heta ev babete yê bûye cihek jî bo nimûne demê kiç pileyekê wergirt her karekî de dibîne eger ser û sîmayekê destnîşan kirî bîtin heta karê wê jî dê di ser xwe qebîl ke bo nimûne karê wê jî zî bihête rêvebirin û heta ku li cihekî bihête damezrandin jî. Mamoste ez hez dikim behsê yanî tiştekî dî bikim li vê mijarê de her yanî girêdayî babetê jinê û helbest. Baş jina jina helbestvan. Bele. Demê dinivîsît û yan jî îbdayê diket mûm yanî derbirînê ji xwe diket. Tu nabînî yanî barê wê girantir lê dihê tijê zelamî. Wek derbirîna nivîsînê de jî yanî ya mexdor e. Aha belê ev pirsyar e ez çi bijim belê bersiva wê boçî berî çend sala gama ez ser bira xwe bêjim dest demê min dest bi nivîsînê kirî bijim şoyekî akademî belav bûn û rexne û boçûnê biraderan wergirtîn Dibîtin babetekî ne ku tu dide kesê beramber wê nekey tu dê hestet xwe diyar key. Dîriş vî babetê jî babetekê yê normal bîtin. Bo nimûne me ya hey Valentine tiştekî cîhanî ye. Cîhan hemî bo nimûne vî tiştî sax diketin. Tu tiştekî wisa bes Valentine bo nimûne teksta te da bîtin. Bo nimûne heta wê hetê komentê hatin raweste nenivîse. Şerm e. Boçî yanî Ya êkê ne çi peyva bo nimûne ya kirê tê de ye, ne derbirîneka kirê te bilakis te tiştekî ciwan belkî wisa bo nimûne em behsê vî tiştî bikin. Me gelek nimûneyê dijî wisayê te hebûn, bo nimûne ya çarçovekirî ye neşêtin derbirînê bi şêweyekî ciwan biketin. Vê rê biçekî sinoriyê hey. Belê şêtin bo nimûne bo têgeheka bilind binivîsîtin. Çku peyama xwe bi şêweyekî têgehiştî, têgeheka bilind binivîsîtin. Li vê rê bît kesê beramber te qebila biketin. Sit Te bawerî heye tiştekî navê wê edeba jinê yan jî edeba yanî xas bi jinê ve. Tiştekî mustalahekî bi erebî ye dibêjine edeb nîsaî. Bele. Yan jî defte edeb her edeb e. Ez xwe kesekem çi cara cewazên exme nabeyna regezî de. Eger ev tişte hevî jî li dev min bi xwe ez pesend nakim. Li dev min çi zalam bîtin çi jin bîtin her du bi çavê mirovbûnê ez temaşe dikim. Ciyawaziya regezî rast e ya hey tenê da jiyan berdewam bît. Ne tiştê zêdetir. Her duka têgeha hey, her duka pê zanîn belkî ser babetê cudayê te heyn, her êl astekî ye, her kesek xudan barnameka cuda ye. Ez nabînim eger ev e jî dibîte şaşiyek. Em bi xwe yê ciyawaziyê diêxîne navbera regezî de. Erê di çawa em bi êk çav êk têgeh temaşe êko dikin? Belê. Belê. Mamoste ez dibêjim yanî astê azadiyê li def jinê bi qasî yê zelam ye. Eger eger jin wê wêrekî bide te xwe pesend ke ku belê ez ya azad im belê ya hey me hey jin. Ez behsê xwe bikem min wekî zelamekî wî pitir jî azadiya hey. Bes ya bêjin ya nexweş bo me ew e em ez her car vê axiftinê jî dibêjim em xelet azadiyê pênase dikeyn. Demê kiçek bêjin min azadiya hey belkî hindek digihne wê têgehê ku layenê dî dê tajê çend. Ez te biçekî yanî nêzîktir lêkem. Yanî mesela şairekî heye dê wesfa jinê ket û pesna jinê ket û heta hemî sînoran bazînî. Bele. Bilmuqabil Jinek wisa heye bişê pesnê zelamî biket û hemî sînora derbas ket. Edebê de, şe'ra xwe de, tehdîden şe'rê. Ez bijme te ku min dît bîtin min nedît ev tişta ku pesna zelamê bi şêwekî wêrek wekî zelam pesna jinê diket min nedît yekir bîtin bes bît bu hezawê bît hezawê wisa bixwazîtin. Bît heke yanî bijim wêrekî heye belkî dê hebî. Ez behsê azadiyê dikim. Axir azadî nûke azadî çi ye? Nûke ez bijim ez yê azad im. Eger min bivit ez babetekê hosa bi azadê binivîsim. Çi sansura narawestin? Ne ez narawestim bes heza min hosa dixwazîtin ew şîwê min zalan pênase kirî her ew bîtin. Çiku min çavê xwe da hosa ew yê dîtî. Sit yanî nîxazî jî nîxazî em dê behsê nîxazî kin piçekî behsê pertoka cenabê de jî bikin eva te berî salekî çap kiriye. Nîxazî wextê hatî nav qada edebî de te nîxazî yanî kewate tiştekî niye. Wanî ne? Bele. Bes gelo her nîxaziyê de jî her ew wênê jinê dîsa dubare biye. Û em tu çawa bişên bêjin ev ha nîxaziye û heman zihniyeta paşkeftiye tê de. Her karekî de ne îla edebiyat bîtin. Her karek bê nîxazî te de hebît. Bo nimûne eger bas li biznizekê bikin te pênivîsek berhem îna. Eger her sala baştir nefsê rengî bû nefsî dîzaynê bû bikirê te dê jî têr bît. Nakirêt. Tê qeskete tiştekê dî. Tiştekê dî da pê têr bîtin. Tiştekê ciyawaz bîtin. Edebiyatê de nefsî tiştê. Vê wextê em vê nîxazî nîxazî çi ye? Vê tiştekê nî hebîtin. Eger her ew babet bû, her ew tam bû, her ew pey bûn cihê wana bêne gorîn, nabînin nîxazî. Sit nuke em li demekî da dijîn, em li ser demekî ne yanî yê bilez e. Hemî tişt yê bilez e. Yanî jiyan ya bilez birêva çît. Babet bilez têne guhartin. Guhartinên xerîb û ecîb çêdibin. Baş e divê divê lezatiya heda divê yan jî em bêjin divê globalîzma heda bin bandora wê de. Gelo nûke kesek heye şerekî bû bejn û bala kiçekê binivîsî. Yê tosa bi romansiyet. Wekî regezê beramber? Belê e. Dîtey em eve çend em ser daxivîn destpêka bernameyê. Ne ne yanî meqseda min ango romansiyetê hişta cih di jiyana me de maye. Nûke da? Nûke e. Di vî zemenê bê serober de. Bele. Bes çim bijim bele. Bele. Ez ê biçim yenî xala dîfre em ê hinekî behsê pertoka cenabê te bikin. Ez hez dikim tu biçekî ku me behs bike ka te çi tê da nivîsiye û ser çi te nivîsiye. Belê Orviya berhemê min ê destpêkê wa pêk têtin babet a haykone pê têtin sat haykoa babet cora û cor babet civakî bi xwe vedigirêtin bi şêweyekî wekî dibêjin kurtî rêka haykoyê em şayne hindek peyama bikehînin. Belê. Baş e hayko yanî tu tu yanî wekî jineka kurd yanî tu yekem kesî haykist Berhem hey. Wek keç. Wek keç. Li Badîna. Li Badîna. Bele. Te dem heye tu hindekî bo me bixînî. Hizirkirin xendiqandina kevire hizrekê da baştirîn hizre Da hizir, hizrên kevne perêse hizra dane keyn. Ew rondike neya ji hejiya bihête rêtin bo wî kesê zelamînî ji dest day. Heşta dikem. Ciwantirîn û pirbawertirîn dirawa serdem e berdewam tê kirin. Belê. Eh, em dîsa vegerin ser babetê jina nivîser. Jina nivîser û wênê jinê di edebiyatê de. Mamosta tu yanî yanî tu nûker astê jina nivîser. Çi li Kurdistanê yan jî li Behdînan. Tu li çawa dibînî? Ez hez dikim tu yanî bê Belê. Eger em giştî bas li bikin me hît heyn keç nivîser yan jin giştî destekê wekî bijnî balaya hey hizreka geleka ciwan peyamê nî dikehînin babetê wana ji hejî hindê ne tu bixînî. Yani ji hejî hindê ne tu bixînî û ez bawer im ew kese eger pîçeka dixumandî bikin û di berdewam bin û ser vê baweriyê bin ew wana bi xwe hey ew destên kê nivîsînê hey ez bawer im dihatekê gelekî baş di hebîdan. Destpêka te di nivîsînê de yan jî te boçî te boçî berê xwe ama ekser te daye hayko. Boçî. Destpêkê min helbest nivîsa, helbesta dirêj helbet hayko jî her şar e. Bes boçî wekî dibêjin hayko hate hebûnê, boçî hate hilbijartin. Ez her vî tiştî dibêjim ya êkê bo ez nivîsim bo xwênerî, bo kesê beramber. Eger vê din tu bizanî civakê te hez çi diket, Ji ber ku nûke serdemekê bi leze ez nabînim bo nimûne me heta qutabî xandevan jî hebît dîv zanistî biçî dîv heza pertûk xandinê hebît û tu yê wana dinivîsî. Ya êkê ji ber min min zanî ku dê xandevanê tu hebin ya duwê min hez kir ez bûşayekê pir bikim. Ji ber ku hayku bi xwe ne tiştekî niyet edebiyata cîhanê da. Bo nimûne serdemekê hey. Bes edebiyata me da min dît bûşayek ya hey, direng ya gehiştiye me û şaş jî ka gehiştiye me. Min diviya ez... Bo çi şaş gehiştiye me sir? Em dibînîn bo nimûne her teksta ku Kurd bihête nivîsîn hayko ye ya êkê. Min viya ez hindek tişta diyar bikem bo nimûne hayko demê dihête nivîsîn. Helbet çend qutabxane me yê hene, her qutabxanek ya cewaz ji qutabxaneka dî. Bo nimûne hay ku me du curê tên klasîk û modern. Klasîk cuda ye, bo nimûne sêdêrî vit de hevîtin, kurtkirin peyva da, îşaret amajê werzekî bide, hindek xalan vê ser biçê bes hay ku azad bo nimûne. Tu hindek tişta cêbecê nakey, taybet pertoka min de dibîtin hindek rexnegir hebin bêjin hindek tekst naçine bi çarçovê haykuyê de, rast e. Bîtin tanka bîtin yan jî babetekê dî bîtin her klasê haykuyê ne. Belê boçî azad bila sinor nebin, bila em azamî rast e hindek tişta cêbecê bikin bo min kurd bîtin sê çar dêreka da peyamekê bigihînî peyameka ciwan bîtin. Tu welê bikey ku xwêner hizra wî azirîtin, hizir biket. Dîv têgehê biçîtin, dîv xweşiyayî wêneyê biçîtin. Me viya ez hinde tişte tosa diyar bikim. Set yani te dît ev hayko yani te got boşayek hebe hebî min hez kir pir ke. Bele. Yani ew boşaye mekteba Kurdî de heye yan jî nav civakê de heye. Eger mektebê de hebû di nav civakê jî de hebîtin. Haykê wekê çimeyê hend nivîsan cihê rêzê ne û havalit hêjan e jî hemî û ez xwe jî yek ji wan kesa bûm min hayko nivîsî her destpêkê min hejê kiriye. Belê wek pertok taybetî kiç yan jin giştî eger em behs li bikin badînan me nebûye. Min viya xala yekî ez vê yakî bijin vê wişayê pir bikim bila me jî hebîtin. Eger xwe hinde şaşî jî hebin, hinde tij jî hebin bila em peyda kein. Ew ê dîf min datê bila şaşiyên min rast vekeve. Yani te berê xwe da vê ezmonê wekî ezmon tu tecrübekî ker an yani te zarurek hebû? Her tiştê mirov taqî ketiya xweş e. Xweş e mirov yê ciyawaz bi ciyawaziyek hebîtin, ciyawaziyekê bi afirîne ew êk. Ya duê bo nimûne me regezê beramber hebû bo nimûne kitêba haykoyê hebîtin min viya balansek jî hebîtin me kiç jî hebîtin vî barî de bo nimûne binivîsîtin berhem me heyt nivîsin nûke jî berdewam in bes wek berhem bas lê dikin. Belê. Sit yani ev ev te behsê demê serdema lez kir yani. Tu dibînî ev jî wekî wecbat serî lê hatiye. Belê. Wek xwarineka. Welê hat jî. Bo nimûne xandevan hebûn belê a. Pêşwaziyeka germ lê kir. Me hebû xandevan bo nimûne demê dixênîtin ji bilî ew xweşiya jê bînîtin. Yek ji wan xandevana hebû gotiye min min pênc cara xandiye li serek. Pertoyek min hind xweşiya jê dîtî. Ez barim eger pertoyek bo nimûne helbest ban, helbestê dirêj ban yan jî babetekê dîba yek car jî xandiba û hêla balwêrê temam jî nekiriba. Belê. Sit te yanî te li bere çi dahat yani te çi li ber heye? Tiştekî wisa heye? Hayko bes e. Me berhemek îna hebûne. Janrê ciyawaz ez hez dikim ez ya çûyî me nav da û ez nivîsim jî û berev dûmahî ke nabijim kengî bûn min dê belav bî dê kengî dest pê kein. Ew jî bila tiştekî ciyawaz bîtin lê heta ku demê wê bihêtin. Sit em yanî demê me berf dûmahî kiçû ez bijim me du deqîqeyê tey. Eger te bivê te vê vê dîdarê dûmahîk bînî çend hayk wa kerem ke. Hiş naaxive tu kîçê. Jiyan rehmetiye li ser ew ê axê ewa ez beniya li xwe mar kirî. Bi kuja pêlên tariyê me. Da kevokên aştiyê bêy tirs di asmanên nîroja min da berz bifirin. Ew sorê vala hemî bes nîne ji bo pirkirina ewê hemiya maye vala. Şaperên helatineka pêşwext ya kiriya mandiya dûre rê dal aristeyê avabûnê bigerît. Belê, mamosta zor spas bo te ku tu vê xelekê mêvana me bû nivîsera hêja Hêwa Fazil zor spas bo te. Pê xweş bûm, her sax bin. Bîner nêja em hatin dûmayî ka vê xelekê heta em bihûn û careke din bimînin şad û bextewar.